Wî dixapîne. Evana kelîmê wî ninin. Ev ya telefona wî nine tê de xeber dide. Û ê di dua jî layê min gotiye ez vê qîskê digirim. Tê herî vê qîskê bixwazî. Malkê gotî bajêr, min gotî na. Lawik gotî gere tu herî bixwazî. Min jî çiye xwestî ji bo xatirê wî. 15 ro maye salona min, BDP dest daye ser layê min. Layê min van kelîma nake. Belkî gotine tu nebîje em ê te bikujin. Lawik min dikeve mecbûriyê çawa ji min nexeydiye çawa dibe ji diya xwe xeydî me. Bi xweşikî kilîta texsiyê girtî, siwar bûye, hatiye Diyarbekir, çiye nîşaniya xwe girtî, biriye çûne ji xwe geriyane, haniye ber derê malkê daniye û hatiye heta hefta min xeber jê girtî ji hefta wê de telefon qapalî. Heta damarkî canê min jî lêxe li vê dira sekinandî me li benda layê xwe me. Ev ya dixwazim başka tişkî naxwazim.